Zêr li ser hev rekortên dîrokî li xwe tomar dike. Di destpêka hefteya borî de buhayê zêrên ku bi şêweyekî berwarî endeksa xwe stabîl kiribû, lê bi ragihandina asta enflasyonê li Emrîkayê û zêdebûna dolar ku yek nirxê dolarê Emrîkî çû ser 10 lîreyê Tirkiyê, zêr jî qayîşa xwe qetand û di 98 saliya Komara Tirkiyê de rekorta herî dîrokî li xwe tomar kir û yek grama zêr bû 600 lîre. Li gor zêrfiroşê Kurd Ömer Atabak rewşa Tirkiyê ne baş e. Heta rewşa Tirkiyê baş nebe wê zêr jî hê bilindtir bibe. Civak jî êdî hew dikare zêran bikire ji ber buhayê bilind yê zêran. Walla zêr vêgoyê çi diyar nîne ka dê çi dibêt. Baz cemaetê dibêjît pêş bikêt, hindek dibêjin jor de bêt, baz bazê Tirka vêgoyê xweş nîne. Vê zemane ancak insan şêt rawestî temaşe ket ka dibê dexa yan ser bikevî. Berê hindê carî çi tişt diyar nîne. Tezek nizanî ku bazê Tirka vêgoyê zor xweş nîne. Xelk hindî temaşe zêrê dike tî naze bijît. Hemû mal mal mane. Hemû zêr jî maye çünkî vezê zêrê vê wexte zor xweş nîne. Zêr zor giran bûye, cemaet neşî zevicît. Vezê Tirka ji xweş nîye, eger xweştir bî cemaet jî lê zevicît. Hemû tiştekê jî xweş bikin. Li gorî danên hatine tomarkirin roja Înê yanî 12 sermawezê kirîna yek gramê zêr 590 lîre, firotina wê jî 595 lîre bû. Lê heman rojê êvarî buhayê gramê zêr çû ser 600 lîreyan ku ev demeke dirêj e pispor hişyariyê din û her digotin wê grama zêr rekortên dîrokî li xwe tomar bike. Çarîka zêr jî roja şemiyê çû ser 985 lîreyan. Di destpêka sala 2021 ya meha rêbendanê de çarîka zêr bi 715 lîreyan dihate firotin. Bir stop loss tekrar talep Altın artık yani alamaz yani bu fiyete. Zêr gelekî bilind bû. Em hemû rawestiyane û lê temaşe dikin. Êdî kes nikare zêran bikire. Ji ber ku gelekî biha bûye. Wê zêr bê asta 600 lîreyan. Halê me jî yê welatiyan jî êdî ne tu hal e. Daha işte ne olacağını kimse bilemez. Li gorî pisporan sedema bilindbûna nirxê zêr bi bilindbûna nirxê dolar ve girêdayî ye. Bi boçûna wan her wisa metirsiya kêmkirina faîzan û biryarên Banqeya Navendî bandoreke mezin li ser zêr jî dike. Yek ji sedemên din jî ji ber buhayê zêr welatî hew dikarin zêran bikirin. Ji ber ku asta kirîn û firotina zêran kêm bûye. Zêr vê yekê jî ji xwe re wek fersendekê dibîne û li ber bayê dolar bilind dibe. Tê çaverêkirin ku zêr jî wek dolar di dawiya sala 2021 de rekortên nû li xwe tomar bike û yek grama zêr bigihê qonaxa 650 lireyên Tirkiyê. Ev nediyarî û nearamî jî metirsiya di nava civakê de zêde dike û welatiyan ji kirîna zêran dûr dixe. Azad Altun, Kurdistan 24, Stenbol. Hacı.